Hûn ê niha nûçeyeke gelekî xerîb li ser ekranên Rûdawê bibînin. Temaşevanên hêja di şerê Îran û Îsraîlê de tiştên xerîb çêdibin. Mesela berî niha bi çend deqeyan berî werim stûdyo, Îsraîlê televîzyona fermî ya Îranê di dema weşana zindî de bombebaran kir. Bêjara televîzyonê ku navê wê Seher Îmamî ye, daxuyaniya Encûmena Asayîşa Îranê dixwend. Di dema xwendina wê daxuyaniyê de Îsraîlê televîzyon bombebaran kiriye, li dîmenan temaşe bikin. Di dema weşana zindî de ew ew televîzyon tê bombebaran kirin. صدای متجاوز به خاک وطن صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استودیو.